چیرۆکە باوەڕنامە مرنێ خەلەکە دوازدان نویسکار زارە ساڵح کامۆ زانی بوو و هەردوو هەڤالێ نوێی پڕ جێ هاتینە و خواردناوە gelekî xweş e. Lo mawî berê xwe da mistê ku hostayekî di ser xwe re bû ne tenê di boyax û avakirina xaniyan de. Mistê law te ji me re germiya nîskê yanî micedde re hezir kiribe. Ez dizanim tu pir xweş çê dikî. Ez ê di bere xiyar û mas dipîsîra ku hûn jê re dibêjin bi tirkî cacık ji me re amade bikim. Kamû belgehek avête ber pişta mistê û hinekî serê wî mezin kir û pesnê xwarina wî da. Lo caqî te neketo, mal nexirab û di karê bide min ku ez bihêlim ku hûn tiliyê xwe pê re bixwin. Hema du serî pîvazên mezin ji min re hûr ke, talê dawî birûn çêkim, sorkim û deynin ser germiyê. Mistê wilo jî zanî bû piraniya xwarinên Kurdî çê bike û nefeseke wî ya xwarinê taybet hebû ku gelekî bi team pê re derdiket. Lê gundiyê wî yê din Azad bêhtir hez ji çêkirina fûl û nehkan dikir. Ji ber ku demeke baş li xwaringeha kar kiribû li Helebê û Efrînê. Tişta ku wî bi dilê xwe çê dikir mirov jê têr nedibû. Kamû ketibû ber hûrkirina xeyaran de û perçiqandina sîran de. Gava ku Azad dît va Kamû pir dipûnije û xwe ji bîr dike. Kamû qurban, lûtkê pêşkê, karê bide min. Herûne ez kê hezir bikim. Dîsa çîroka pasportê ye? Mabû çi? Qey çareser nebû? Nav Xwedê, hîn ez li bendê me. Behs neke Azad, bû çîroka şûjinê. Kamû li ser êgir bû ku pasporta wî were. Ji ber ku ew hostayê wa yê Libnanî nikare êdî pir li hêviya wî bimîne ji bo çûna Yûnanê. Her sê heval xwedîkarekî paqij bûn û baweriya hosta yê wa gelekî bi wan dihat. Lewra dema wî kareke li Yûnanê peyda kir, gote wan her çêka ta ku xwe amade bikin û pasportê xwe jî derxin ta wan bi xwe re bibe. Ev derfeteke zêrîn bû ji bo Kamû û hevalên wî Azad û Mistê ku bi wêriyê berê xwe bidine Ewropa.